Ji ber tirsa ji erdhejê, welatiyê Kobanê Beşar Mixarî tevî malbata xwe ku di nav de zarokên biçûk jî hene ji mala xwe ya li Taqê Sisyan derketine û di konekî de bi cih bûne. Beşar ji Dengê Amerîka re dibêje, ji ber ku xaniyên wan çiryane ew newêrin di mal de bimînin. Beşar anî ziman ku alîkarî bi rengekî kesayetî tê kirin û heya niha wan ti alîkarî ji destgeh an saziyekê negirtine. Bavê xanî min taqê sisyan e û zarî min re hene û dêya min e bi min re emir û temenê xwe mezin e. Zehmetî dîbîne heta wextê hîn zînzal çêdibe dadikeve û zerarê xanî min jî yek dîwara çir gihîştinê taqê erdê Terş merş gî çêkiriye. Yanî emela xwe tine yê deqe dakeve zînzalek çêbe deqê dakeve. Rûniştvana Kobanê Xanim Elî dibêje ku ew û sê malbatan di binê konekî de dimînin û ji bo wan alîkarî û çadir pêwîst in lê heya niha ti kes alîkariya wan nake. Û bo îro 13 14 rûne dihizê. Em şeş heft rîyan li vêrê ji xwe re şarê raketin, makînê cîranan da raketin. Ê barî me dî nabe. Min zarê xwe re min got norme mal. Min got ez kê ser polosekê rûnime. Êdî rabû yekî hat text newanî hatin ji me re bi hev da kirin. Me ji xwe re va polosana ji pê da dirûn û em tê de em û zarê xwe û bûkê xwe ve tê de radikevin. Tevî ku malên pir kesan li Kobanê hilneweşiyane lê welatî newêrin di malên xwe de bimînin. Hêjayî gotinê ye ku piraniya malên bajarê Kobanê di encama şer û berxwedaniya Kobanê de ziyan dîtin û erdhejê jî tirsa welatiyan ji hilweşîna malan zêde kiriye. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.